Îro li devera Berwarî Bala Festîvala Sêvan wê li dar keve bi rê ve biçe. Temaşevanê nêja amadekariyeke zêde hatiye kirin. Naîf Remezan wê ji me re behsa wan amadekariyan bike. Naîf xuya ye li Berwarî Bala îro erd û ezman hemî sêv in. Hêvîdar, Sêva sor, rengê sor bûye remza berwariya û bûye sedem ku fîstevaleka bi vî rengî jî ev e bo sala sê eldîf êk bihête rêxistin. Nêzîkî demjimêrek û nîva, derdorê demjimêrek û nîva mayne bo wê yekê ku bi fermî fîsteval dest pê biketin bi amadebûna parêzgarê Duhokê teqrîben vêrê tijî bûye. Em bizanîn amadekarî geştîne kêrê. Seyda Kameran ji ragihandina fîstevalê digel me bî Seyda Kameran. Maşallah qerebalxêka zor e û hêşta maye dest pê biketin. Amadekarî geştîne kêrê birge û babetêt evro çi ne? Amadekarî hemî yê hatîne kirin. Em bi tenê li hêviya demî wek me diyar kirî û li saet êk dê dest pê ketin. Piştî xwendina çend peyveka me got çilayê çend layeneka ve û yekser dê bergê hunerî dest pê kin. Tîpa hunerê miliyê Duhok e, tîpa Qamişlo ye ya birayê Mesîhî û herwesa piştî hingê stranbêj Çopî Fetah, Hesen Şerîf û zêdebarî Salih Koçer jî ku dê beşdarî bergê huneriyê di Evroke bin. Fîsteval we du roja kire pênc roj, xilalê va pênc roja dê çi hêtekin li devera Berwarî Bala? Me kire pênc roj bo hindê ku da cotyar faydekî bikin, mifa jê bête wergirtin ji ku ev sale hindek guhorî bi ser fîstevalê de hatine kirin. Her çende ku berhem ev saleyî kêm e jî çunku fîsteval xwe fîstevala devera Berwarî Bala berhemê xumalî ye ne ya deverê di Berwariya bi tenê. Belkî her kesekî heqê heyî bête berhemê xwe bînîte vê deverê û bifiroşîtin û qazancê biketin. Ji ber hindê jî me kire heft roj bo wê yekê da pitir vejandin û xelk bête vê deverê û da mifa bigehete cotyarê deverê. Pênc roj yan heft roj têde? Pênc roj. Pênc roj. Mezaniye ji Bakur jî hatîne, berhem hatîne bêrê. Çi berhem in, çend hatîne, ji parçeyê din jî hatîne bi Belê. Taban ji Bakurê hatîne ez bawer dikim hemî rengê rêçaliyê hatîn, penîr, jajî, hêkvîn, doşaf ev tiştê ji wêrê hatîn. Ji deverê dî meselin Akirê ye, birincê hatî, ji devera Nehlê wan diraye her tehîna hatî, Amêdiyê tehîna hatî, birincê hatî, gelek tiştê diyê hatîn. Û zêdebarî ku sêvê devera Berwariye ku devereke navdar bi sêva ku ev rokeb hemî coret xwe ve ya beşdarî evê fîstevalê bû. Zor baş e kamera destê te dixweşê vîdar eve sêvê devera Berwarî Bala ne. Çendîn reng û tamê cuda tê de hene ji berhem corê ciyawaz tê de hene êk ji cotyarê nimûneyê di vê deverê Remzî Mayî ye ve berhemê Mam Remzî ye. Mam Remzî demê te baş bîtin bo min behs bike ez çend corê sêva te înayne bo min behsa corê wan bike û taybetmendiya wan. Xwedê me çar core sêva ye hey. Belê. Sêva Emrîkî me. Em ji vêrê dest pê bikin. Eva sêva Emrîkî ye, eva stark e, eva sêva kesk e, eva ya zera part ye. Belê, eve berhemê destê cotkaran e. Berhemê min bi xwe ye, yê gundê me ye. Baş. Sêva berwariya boçî hosab nav û deng e, nêniyê wê çi ne? Xwedê nêniya wê xweşiya wê ye, tama wê ye. Û ev xwe meselen mewzûê kîmyawî filan û bêvan tê danînin. Yanî ya xumalî ye. Mesele ew ye. Ev sala berhem çawa bû? Xwedê ev sala berhemê kêm bû. Yê kêm bû. Ne yê astê me dibiya ku gelek hebî. Yê kêm bû. Bes xwe ew hey jî maşallah taze ye paqij e. Nava va vîstavala hîn çawa rewacî bû berhemê xwe dikin heta çend şên bifiroşin? Gelek pê dixweşin ev vîstavala tiştekî gelekê baş e. Mesela alemek têt mitayê me dibînît, tiştê me dibînît. Zanîn me jî ev tişteyê hey ne ku mesela bes derve heye me jî ev tişt newê tiştî hem yê hey. Zor baş e Mam Remzî dest te xweş bin. Hêvîdar ev sal e cihê fîstevalê hatiye veguhastin. Hinekê dîrtir e lê mezintir e, berfirehtir e. Zêdeyî 200 xêvet hatine dirustkirin. Berhemê xomaliyê deverê dî jî li vê re hatiye nîşadan û nimayişkirin. Em bizanîn ev sêve yê dikîrê ne. Demê we baş bîtin. Sêve tu yê dikîrê ne? Yê mayê ne. Her mayê ne. Bele. Baş e. We çend cor hene yê sêva? Eve sêva kesk e. Eve sêva kesik belê ya berwariya. Ev Amerikan e. Amerikan belê. Eve jo her Amerik ya mayê ye. Bijnê ya partî. Belê. Eve jî her Amerikan e. Me yek wa hey hey Lubnanî ye. Ew kîşke Lubnan. Eve Eve Lubnanî ye eve. Baş e, sêv em dibêjin ê berwarî ye. Bo jî herêkê navekî biyanî li ser e. Sêva Amerîkan dever berwarî ya belava bûyî. Ew kîş ke şivan ev e bû wan e? Ev e. Ev e ev e êkem corê sêvê deverê berwarî. Ev e êkem corê sêva berwarî ya ev e Amerîkan ya belava bûyî. Belê. Ya dewre bera ya belava bûyî mesela nav gulî ya nav berwarî jîrî ya. Yo ve belava bûyî. Baş. Zor baş e. Dest te xweş bin. Belê hêvîdar ev sala ji ber proseya aştiyê jî yanî xelkekê zêdetir hatiye vê deverê. Renge çêd bîtin yanî zêdeyî 10 sala jî bîtin devera berwarî bala bi vê rengî xelk nehat bîte bi ser gundê xwe. Yanî be xizm ve hatîne gunda li gunda mayne bû beşdarî kirin dê vê fîstevalê bi taybetî ev roja roja eynî we sibayê roja şembiyê ku mawê 5 rojan da 13 hunermendê diyarê Kurdistanê ji here diyar Hesen Şerîf Çopî Fetah ku ev ro di roja yekê de dê beşdar bin û li vêrê strana bêjin û dê te çaverê kirin hejmareke gelek zêde ya xelkî beşdarî di vê fîstevalê de bike. Gelekî spas Naîf Remezan tu ji berwarî balal gel me bûyî.